Kurtan Uçay'ın Kurdij Orient News Rojbaş. İrodan sibehe firokin rejimi bi gaza jare bajare Khanşehun li Idlib'e armanç kirin u de encame de hejmarek mezin ji sivilan hatin xinqandin. Nûçekhanê Orient News ji bajare Idlib'e diyar kir go firokin rejimi bi gaza sarine ya jare bajare Khanşehun topbaran kirin. U bi sedema wê topbaranê taniha sed sivîlên bajêr jiyana xwecdestdane û rêjeya mezin ji wan jin û zarok bûn. U dora 500 sivîlên din jî birîndar bûne. Her wisa nûçekhanê me got, got Tirkiye dergehê Babilhewa li pêş veguhestina birîndaran girtiye. Li Şam û gundewarê wê jî hat zanîn û got firokeyên hevbeş yên rejîmê Rûsyayê hejmarek ji tax û bajaran dane ber topan. Nûçekhanê Orient News ji bajarê Şamê diyar kir got firokeyên rejîmê Rûsyayê her du taxên Cober û Qabûn li rojhilatî bajêr armanc kirin û di encamê de hejmarek ji sivîlan bûne qurbanî. Di heman demê de nûçekhanê me got got heman firokeyan bajarê Dumayê li gûta rojhilat topbaran kirin. Ulûr jî nêzî 22 sivîlan jiyana xwecdest dan û bi dehan jî birîndar bûn. Li gundewarê Reqayê Şervanên Xezeba Feratê êrişeke çekdarên Daişê bi ser balafxaneya Tebqayê de red kirin. Li gorî agahiyan Duhdanê şevê grûpeke çekdarên Daişê bi çekên giran ji du aliyan ve êriş birin ser balafxaneya Tebqayê ya li rojavayê Reqayê. Û lê Şervanên odeya Xezeba Feratê bi piştevaniya firokên hevpeymaniyê ew êriş bi temamî têk birin û di encamê de nêzî 20 çekdarên rêxistina terorîst hatin kuştin û yên mayî jî ber bi bajarê Tebqayê de vekişiyan ji bilî got hintang û erebeyên wan jî hatin rixandin. Serokwezîrê Tirkiye bin Elî Yıldırım destnîşan kir go ne dure Tirkiye operasyoneke din li bakurê Sûriyê pêk bîne. Yıldırım di hevpeyvîneke televizyonî de got go ji mafê Tirkiyeyê gefên li ser sînorê xwe red bike û beravaniyê jî di ber axa xwe de bike. Lewma û li gorî gotina Serokwezîrê Tirkiye eger pêwîst be dê Tirkiye operasyoneke din mînaya Mertala Feratê li bakurê Sûriyê pêk bîne. Yıldırım behsa wê yekê jî kir go Amerîka çekên pêşketî bo şerê terorê dişîne Sûriyê lê ew çek dikevin destên PKK de. Kurtên Uçeyên Mebdawî hat dem baş.